Kesek ew dibite nûjdarê xwe bi xwe. Li vêrê mesela xweparastinê zor ya giring e. Xweparastin jî du sê text babeta bi xwe vedigirîtin. Xweparastina kesayetî û xweparastina ji dewrûbera, her wisa xweparastin ji giyanewera. Yanî mesele em şên dupatiyê bikeyîn ser babetê paqijî, paqijî, paqijî. Li vêrê jî mesela kesayetiyê em dupatiyê li mesela destşûştinê dikeyn. Babetê destşûştinê ku demê berî xarinê bîtin, demê derkevî tişt tuwaletê, xanimêt malê demê xarinê çêdiken, berî xarinê çêken. Her wisa jî demê mirov çite cihekê qerebalix lê bîtin, dest pavêt erdekî, piştî hingê destşûştin zor ya giring e. Belê. Her wisa xweparastin ji çona cihêt fer nebîtin. Yanî mirovî karekê fer nebîtin li cihekê xelk zor lê bin bila xwe biparêzîtin. Babetê seredana nexweşa li nexweşxana zor ew jî bila zor kêm bîtin. Cihêt êkê tûşî nexweşiyê bîtin mirov xwe jê bidete paş. Heke kesanek jî nexweş bîtin heta nexweşiyeka fluenza ya eva berî nûke. Pêtiviye kesanên beramber xwe biparêzitin, yanî demê bêhnişkawî têtin, demê kuxkêwî têtin klînîksekê bidete ber devê xwe, piştîngê wê klînîksê jî pavête selka gilêşî, an jî heke çune bîtin enîşka xwe bidete ber xwe.